Keçeke ji Rojavayê Kurdistanê ku li vê derê li kampa Kuştepe weke penaber koçber dijî, li ser Zanîngeha Beyan li Hewlêrê yekemîn derket, 97.4% bi dest xist. Navê wê Nermîn Ebdulxefûr Hemdî ye, ji gundê Girê Pîrê ye û berî Girê Girê Pirê Girê Pirê ye. Berî pênc salan tevî malbata xwe hatiye Başûrê Kurdistanê. Nermîn beşê jimêriyarî yanî muhasebê temam kiriye û li ser beşê xwe û hemû camieyê zanîngehê dereceya bilind aniye. Mamosteyên wê jî li zanîngehê pesna wê didin, dibêjin tevî rewşa penaberiyê jî lê Nermînê di xwendina xwe de Nermîn cidî bû û nimûneya xwendekareke gelekî serkeftî bûye. Wala Nermîn telebe xweman li Zankoy Beyan beşê jimiryarî ew telebeyî zor zîrek e. Muadelê ji ew sala 79.4 e. Ew yekem e li ser mistewa zankoy. Telebeyî zor baş e li her çar qonaxek. Nermîn mutabaa ji zor e. Bi berdewam pirsyarekin li mamostayanî tişteke getiye nageyn. Zor muhtem e. Li behsê zor zîrek e. Eger yanî dereceş kem bî li babatek yanî Yani debî lazim bizanî lo ew derece kem bîye. Heta ew xetakî ew xelay debî lazim mualece bikî dubar nabî. La îmtîhanî duwam ya sêyem. Nermîn Ebdulxefûr Hemdî, xwendekara serkeftî li vê derê li stûdyo mîvana min e. Nermîn bi xêr hatî. Dest xweş hat. Silav ji te re mamosta. Bravo ku te yekem tu yekem derketî. Dikarî ji min re bêjî çawa bûyî yekem? Yanî xwendekarek çawa dikare yekem be? Bi rastî min gelek zehmetî dît di xwendina xwe de. Bes elhamdulillah ez ceddî bûm. Min rastî min dewam dikir. Ez nîzamî bûm dewama xwe de. Ji ber ez gelekî hiş xwendina xwe dikim û min xwend gelem dixwend min teqrîben ji pênc heta şeş Heft saetan bidixwend. Her roj? Her roj. Û ji ber ez ceddî bûm min kiribû serê xwe da eno ez vî tiştî ez xilas kim. Ji ber li vê derê em penaber in li vê derê û min dixwazî bû eno ez yekem derxebim. Ji ber xewna min ne piştrî camia tenê disekinê. Bilakis ez piştrî camia ez tekmîl dikim. Tê çi bikê? Bi rastî macistêr macistêr û doktora di bala min de ye. Bes bi rastî dam min nîne ebeden. Min dixwazî bû ez Dameke çawa ji te re lazim e? Bi rastî qeraratê ê wezaretê xwendinê bilind dawa luxeta îngilîzî dikim TOEFL û dawa ino qeraratê ê meselen divê em pera jî deynin ez nizanim her sal milyonekan nizanim çend e. Mişkile ji te re? Mişkile ye yanî bi rastî em ji Sûrî hatine bavê min nexweş e yanî Selametî be. Sax be û em nikarin yanî ez vê meblexî bidim. Meblexek gelek mezin e û ez gelekî yanî dixwazim xwendina xwe bikim lê min ez hiş xwendina xwe dikim gelekî. Bi xwe tu yekemîn derketî gerege referansa te hebe yanî gerege gerege alîkarî ji bo te were pêşkêşkirin ku tu bikaribî master bikî piştî master biçî doktora bikî bibî profesor jî yanî her tişt mumkîn e çima na? Û ê min bi rastî gelek doktorê min gotine min Nermîn tu gelekî maşallah tu zîrek î û ez tîvî dime ino tu bi tê gelekî bêhtir tê xwênê û bihawilêne. Her min digot mamosta ez nikarim, min digot ne, digot kariba û nehêle zirûf hedê te de bisekinin ji ber ji min wasq bûn zêde yanî û bi rastî min dixwazî bû ino ez bi hêvî me ino wezaretê xwendinê bilind wezîr Aram Mihemed Qadir û û serokê me Mesûd Berzanî û serok Nêçîrvan Berzanî ji min re helek dîtibane ji bo min ji ber ez însaneke temûh im û ez dixwazim hê jî xwendina xwe bikim lênim bigihime doktora û yanî Ew ê bibin alîkar ew ê bibin alîkar hem wezîrê xwendina bilind hem jî Serok Nêçîrvan Barzanî jî dibe alîkar yanî ew di van meselan de gelekî piştgir û alîkar e. Bibîse hêv niha nizanim vegereyê Kurdistanê yan na. Lê hêvî dikim bi te re bibine alîkar û wê bibin alîkar. İnşallah ji ber İngilîzî lixweta TOEFL ya İngilîzî dawa mueddel dawa reqema xemsê dikin û li senterekê meselen muhedded ew ê hedidênin divê tu herî wê senterê û tu tekmîl bikê. Ê bi rastî gelek pere jî re lazim in. Ê baş e tu kursî xas taybet ji we re tune ne ji? Na. Ew tişta tune. Na nîne. Yani ê Sûrî jî herin divê ew pera bidin û bi rastî ez keçeke yani serkeftin im û keçeke penaber im li vê derê. Bi rastî ez yani ez xwe nahesibênim ez penaber im. Bes yani ev welatê min e û Kurdistan e. Bes yani çi min dibêne ino ez dixwazim xwendina xwe bikemlênim. Ji ber ino heta Sûrî jî ez ê min ê doktorî derxistibana. Lê wed'ê min wed'ekî zehmet ser me de hat Sûrî û bavê min jî nexweş ket yanî em ji binê wed'ê me kambax û em hatine vê derê û elhemdulillah min muedelekî gelek bilind anî 97.4 Çar gelek. Gelek yanî elhemdulillah. Li ser ser mistewa camiayê tu yekem derketî binê Nermîn eger tu ne jî hatî tu nedatî stûdyo. Te israr kir min êre prodüserê min Bradost Ezîzî re û te israr kir tu yekem derketî. Me got ev keça yekem derketî divê were stûdyo em qîmetê bidinî, îhtîmamê bidinî bira bibîsin kesên ku ev çi te bi xwe re aniye Nermîn? Bi rastî ev şehada min e tekrîma zanko beyan ji min tekrîm kirin ez ewail ser cama derketim. Ser qismê xwe jî ez derketim. Kêfa bavê te jî hatiye dayika te? Ta gelekî dayika min bavê min gelekî musaade min kirin, gelek teşcî min kirin. Ji ber min zehmetî dît li camîa xwe. Min zehmetî gelek dît ji ber ez destpêkê de ez ne qismê muhasib bûm bi rastî. Te çi dixwend? Bi rastî ez qismê IT bûm. Elûm el-Hasîbat. Ez di wî qismî de bûm. Min gotine min qerar hat ji wezarê xwendê bilind gote min divê te bixeyrênê vî beşî. Rabû me min yanî ez gelekî girîm ji ber ber wextê imtîhana bû. Isbu'ek ma ji imtîhana û ez yanî her me beşê Baş bû dîsa beşekî gelekî baş e. Gelekî baş elhamdulillah. Hêvî dikim her serkeftî bî û xema nexwe wê alîkariya te bikin yanî. İnşallah. Yeke weke te keçeke weke te serkeftî hem Serok Nêçîrvan Barzanî hem jî Wezîrê Xwendina Bilind wê alîkarê te bikin û ew dibin alîkar. İnşallah. Zor zor spas Nermîn Abdulgafur Hemdî xwendekara serkeftî. Mamosta dixwazim silav û rêz Kurdî ji ber ku nema Nermîn silavê dixwazim ji kê re bişînim? Ji Doktor Bengîn û Doktor Cemal û Doktor Aram. Tamam. Gelekî spas Nermîn Abdulgafur Hemdî Xwendekara yekem li ser asta zanîngehê derketiye mîvana min bûye. Zor zor spas ji bo we jî temaşevanên hêja.